Bimbarek û pîroz e Xudan Xwedê me yê zor û zêndî, kîjan ê ev mecal îro me re çêkiriye bi saya navê Îsa Mesîh. Şikir Xwedê re gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşvanê têja, bira edlaya Xudan Xwedê tevî me hemiya be. Bira nava vê civînê de navê wî pîroz bê rûmetkirin. Herê rûmet, razîbûn û şikirî pesindayîn tenê wî re, çimkî tenê ew e hêja. Xudan Xwedê bi nivîsarê xwe yê pîroz me re dibêje wekî ew rûmeta xwe nade tu kesî. Çimkî tenê ew e Xwedê yê ku rih û bînê ber me hemiya de berdide. Ew e yê ku erd û ezman afirandiye, ew e yê ku dinê şênemîş kiriye û bi hezkirina xwe rema xwe xinê kiriye. Bira navê wî pîroz bimbarek be. Ez ji Xwedê gelekî razî me bona vê mecalê wekî dikarim tevî wan kesa yê ku Xwedê xof dikin, yê ku riyê wî digerin, yê ku îro dixwazin xeberê wî yê pîroz bibhên û navê wî pîroz û mezin rûmet kin. Ez gelekî şa me û pê re jî xwe bextewar dibînim wekî tevî cemata Xwedê îro ev mecal min re hatiye dayînê. Û vê yekê de wisa jî gelek pêxemberê Xwedê xwe bextewar didîtin. Zebûra 80 sisiya de rêza deha de ha nivîsare. Rojek li hewşa te de 1000 rojê bêkêr çêtir e. Qence ber şêmîka xana Xwedê bim nek ku bin konê nepaka de bijîm. Rojek li hewşa te de 1000 rojî çêtir e. Şikir navê Xwedê re gelê xwişk û birayê hêja. Xudan Xwedê em zanin yek e. Ji bo wê yekê Îşayê pêxemberê Xwedê we dibêje, Xudan Xwedê bigerin heta ew tê kifşê. Gazî navê wî kin gava hê ew nêzîk e. Xudan Xwedê bigerin. Gazî navê wî kin. Çimkî wê bê wext û mecal ku ev mecalê ku îro me re benda re hatine dayînê wê tune bin. Xeberê Xwedê ji lal û dur çêtir e. Ji zêr û ji zîv hêjatir e. Xeberê Xwedê emrê meriya nûjiyan dike. Xeberê Xwedê ew xeber in ku emr ruh û bînê ber mêriv de berdidin. Xwedê got û qewimî. Yuhana mizgîniya xwe bi vê yekê dest pê dike. Di vê destpêbûnê de xeber hebû. Xeber xwe xwe Xwedê bû. Xeber cem Xwedê bû. Her tişt bi wî qewimî. Her tişt bi wî afirî. Û bê wî tu tişt neqewimî çi ku qewimî. Ew e ronaya dinyayê û isa jî ew her merivekî ronayî dike yê ku tê rûbarê dinyayê. Ew hate dinyayê û dinya pê wî afirî, lê dinyayê ew nas nekir. Ew hate ser warê xwe, konê xwe nava cemat û miletê xwe de danî, lê wana ew qebûl nekir. Lê ew ê ku ew qebûl kirin, ewî qewat û hukum da wan wekî heqiya wan hebe ewledê Xwedê bêne navkirinê. Yê ku ne bi xûn û goşt in, lê bi ruh û rastiyê ne. Tînim bîra xwe ji nivîsara pîroz, gava Xudan Îsa ser bîrekê rûniştibû, kulfetek hat ji wê bîrê avê bikişîne û xeberdan nava wan de çêbû. Xudan Îsa got wekî Ez im kaniya jiyanê, ez im ava emir. Yê ku wê avê vexwe wê tucar tî nebe. Nava wan de êpêce xeberdan dirêj kişand. Ew ê kulfetê pirsek da Xudan Îsa. Got hûn Cihû yanî Yahûdî dibêjin ciyê ku gerekê meriv serê xwe ber Xwedê dayne Urişelîmê de ne. Çimkî Urişelîmê de xana Xwedê bû yanî paristgeh bû. Lê divê em Semerî bi kal û bava de hatiye gotinê em serê xwe ser çiyayê Gerezîmê datînin. Xudan Îsa jê re got, Govê wê bê wext û îdî hatiye, ew ê ku Xwedê xof dikin, ew ê ku Xwedê hez dikin, ew ê ku Xwedê bawer dikin, wê serê xwe ber Xwedê daynin her derê bi reh û rastiyê. Her derê. Îro em zanin her çirqulbê dinyayê ev mizgîniya rastiya Xwedê tê salixkirin, tê danansînkirin wekî her milet bibihê. Xudan Îsa got, Gerek e ev yek biqewime, gotinê Xwedê de ya naçin û hîngê wê axiriya her tiştî bê. Ji bo wê yekê gelê gudara, gelê temaşevana, gelê xwişk û bira, bira xeberê Xwedê Me re bimînin dilê me de şîretê heta hetayê. Em bîr nekin, gotinê Xwedê bayê sar nînin. Gotinê evda bayê sar in û gelek car bêkêr in. Lê gotinê Xwedê sa nînin. Bira Xwedê qewetê bide me her kesî, em bicadînin çi ku bi zarê qûlê Xwedê em dibihên, dilê xwe de xwey kin çawa Meryemê Dayika Xudan Îsa gotinê milyaket dilê xwe de xwey dikir. Û isa jî Xudan Îsa carekê gava deng danê go, Diya te birayê te derva sekinî dixwazin te bibînin tevî te xever din. Ewî destê xwe dirêjî şagirta kir û wan kesê ku wir hazir bûn xeberê Padşatiya Xwedê dibihîstin, Ewî got, Kê ye min re dê, bira û xwişk? Ew in, yê ku xeberêd Xwedê dibihên û pêk tînin. Ew in min re bira, xwişk û dê. Gelî bira, gelê xwişka, gelê bav û dayîka, îro mizgîniya Xwedê tê danansînkirinê nek ji bor wê yekê wekî Nêta dilê me heye em tiştekî tenê xeber din. Ev mizgînî îro tê danasînkirinê wekî her merivek xilas be. Her merivek xilas be. Meremê mizgîniyê ev e wekî tu kes inda nebe lê hemû xilas bin û axirî axireta wan tevî Xudan Xwedê zor û zêndî hebe yê ku ronayî dike her merivekî ku tê rûbarê dinyayê. Xudan Îsa bû mînanî me te nanxwer û avxwer. Ewî ezman hîşt hate rûbarê dinyayê wekî tu Xwedê sitar bî. Ew aliyê însên de hate înkarkirin wekî ez û tu aliyê Xwedê de û ezmên de bêne qebûlkirin. Qerf wî kirin, şemaq lê xistin, tûy wî kirin, çi bêjî anîne sêrî. Ewî ev yek kişand ji bo wê yekê wekî ez û tu. Bîra te neçe hevalê hêja. Neyne rezîlkirin yalê cin mîrê xerab da. Ewî îzin da Wekî meriv çi bixwazin bînin serê wî, tenê wekî ew qewimandin çênebe serê min û te. Ew hazir bû qara min te hilde ser xwe, wekî ez û tu xilas bin, nekevne destêt Îblîs, ji kîjanî zilm û qetil pêş da tê. A xazila ji me her kesî fam bikira kûraya hezkirina Xwedê û cefê ku Xudan Îsa seva me kişandiye. Em heta xilaziyê bende nadin ber hesabê xwe çi ku Kurê Xwedê kişand û çi re derbas bû. Û tu kes toq û li bende ji Benî Adem girtî heta axiriya vê dinyayê wê. Çetnayê wê de wê wan qewimandina re derbas nebîye çi ku hate serê Kurê Xwedê Xwedan Îsa. Gelî xwişk û bira, gelî gudar û temaşevanêt hêja. Em îro mizgîniya Xwedê danasîn dikin, dibêjin bona bihuşt û cehnimê. Nek wekî em dibêjin xezeba Xwedê wê bê serê dinyayê. Em ji xavan giliya dernaxin nivîsara pîroz dibêje û bi vê yekê em tirsê tu kesî nafirînin. Em vê yekê dibêjin çimkî xebera Xwedê dibêje. Ez bawer im tu qûlekî Xwedê tiştekî ji xwe dernaxe. Çawa nivîsar dibêje wisa jî em dibêjin. Çimkî her merivek çi ku dibêje wê cavdariya xwe ber Xwedê bikişîne. Nivîsara pîroz me re dibêje. Bona her gotinekê Xudan Îsa got, Merivê caba xwe ber Xwedê bide. Piştî Xudan Xwedê gelê xwişk û bira, ez dixwazim tevî we nivî bim ji nivîsara pîroz û em bifikirin ser derheqa rabûna meriv ji nava miriya. Îro hemû bende zanin wekî elê mirinê ne. Lê ka gelo bi mirina qalib hemû tişt xilas dibe? Na xêr. Xudan Îsa me re got, Nivîsar binêrin çi dibêje. Yuhana, Mizgîniya Yuhana serê pênca, rêza 25 girtî hetanî 29. Ez rast bê xêlif we re dibêjim, wext tê û pê re gihîştiye jî, ku miriyê dengê Kurê Xwedê bibihên û ewêd ku bibihên wê bijîn. Çimkî çawa bav kaniya jiyanê ye, Isa jî kir wekî kur xwe xwe kaniya jiyanê be. Ewî hukmê dîwankirinê jî da wî. Çimkî ew kurê mêriv e. Li vê yekê ecêbmay nemînin. Çimkî wext nêzîk dibe ku hemûyêt tirba de wê dengê wî bibhên û derkevin. Yêt ku qencî kirine wê bona jiyanê rabin, yêt ku xirabî kirine bona dîwanê. Wê bê roj herçî ku tirba danin, hemû kes, heq û neheq, wê dengê Kurê Xwedê bibên. Îro gelek meriv bawer nakin wekî wê bê roja qiyametê. Îro gelek meriv bawer nakin wekî miriyê rabin. Lê ka hevalêt hêja, xwişk û birêt min, wisa jî em merivêt ku îro bawer nakin wekî miriyê rabin. Heger hûn bawer nakin ku miriyêt rabin, nivîsara pîroz dibêje wekî sane Îsa ji ji nava miriya ranebûye. Lê em zanin wekî Îsa ji nava miriya rabûye û bi vê yekê Xwedê da îzbatkirin wekî her kesê ku baweriya xwe Xwedan Îsa bîne, Xwedê wê wî jî qiyamet ke çawa Xwedan Îsa roja sisiya qiyametê stand, ji nava miriya rabû. Heger Kurê Xwedê qiyametî nestandiye, wek sane hukmê wî ser mirinê û ser cehnimê tune. Lê ewî can me alt kir, mirin bin dest kir, xarê diyarê miriya bû û roja sisiya ji wir rabû. Qeydê mirinê nikaribûn ew bigirtana. Ew roja sisiya rabû, çimkî ew ew e yê ku emir dide, ji kîjanî jiyan pêş tê. Çimkî ew ew e yê ku mirî sax dikirin. Ew ê ku emir dida miriya, hukmê mirinê ser wî tune. Û isa jî Kurê Xwedê dibêje, Binêrin, derheqa qiyametiyê de Xudan Îsa çi dibêje? Serê yanzda Mizgîniya Yuhena de gava Lazerê Dostê Xudan Îsa nexweş bû û ewî bihîst ku ewa nexweş e. Ewî hevekî xwe egle kir. Paşê cavdanê de got Lazer miriye. Lê Xudan Îsa got Lazer nemiriye, got hênij ye, razaye. Wana got, Wekî hênij ye raza ye, weksana wê qenc be. Paşê ewî ew sir şagirta re vekir got, Ew miriye. Û çû. Gava gihîşte wî cihî, gelek ji we wê serhatiyê zanin, îdî ew çar roj bû wekî Lazar tirbê de bû. Çimkî cihû nahêlin wekî sê roje cinyaz erdê be, roja ku bende emrê Xwedê temam dike, hema wê rojê jî defin dikin. Ew çar roj bû, îdî kefenkirî tirbê de bû. Xudan Îsa got, Kevirê ber tirbê hol kin wê de kin. Hineka got, Xudan, eva çar roj e tirbê de ne. Xudan Îsa got, Ez im qiyametî û ez im jiyan. Ez im emir, Xudan got. Herçî ku baweriya xwe min bîne, heger bimire jî wê sax be, wê rabe. Û gote wan her du xwişka, Go hûn vê yekê bawer dikin? Ez dixwazim wî cihî bixwînim gelê xwişk û bira. Binêrin Xudan çi dibêje. Rêza rêza 20 sisiya serê yanzda. Îsa got ewê, Birê te yê ji mirinê rabe. Mertayê lê vegerand, Ez zanim roja axiretê, roja rabûnê ew ê rabe. Îsa got ew ê, Ez im rabûn û jiyîn. Ew ê ku baweriya xwe min bîne, heger bimire jî wê bijî. Û ew ê ku dijî û baweriya xwe min tîne, ew qet namire. Tu vê yekê bawer dikî? Gelê xwişk û bira, ev pirsa îro tê dayînê her merivekî re, her bawermendekî re. Tu bawer dikî Xudan Îsa got. Tu bawer dikî birayê min, xwişka min, hevalê têja, heger tu bimirî tê rabî. Ji bo wê yekê nivîsara pîroz dibêje, Eyantiyê de nivîsar e, divê xazir li wan yê ku bi bawerî ser Xwedan çavê xwe didin hev. Mirina vê dinyayê bona me evda mirin e. Lê bona Xwedê ew ne mirin e. Bona Xwedê wergihastin e. Heger îro Nivîsara pîroz me re dibêje, dibêje Pawlosê şandî, divê heger îro hene meriv ku dibêjin wekî rabûna miriya tune wek sene Îsa jî ji nava miriya ranebûye. Heger Îsa ji nava miriya ranebûye wek sene baweriya me betal û pûç e badî hewan e. Em mînanî bendê vê dinê ye bêguman in. Lê em zanin wekî kurê Xwedê ji nava miriya rabû û nava 40 rojî de ewî şagirtê xwe hînî padşatiya Xwedê kirin. Em zanin wekî ew nava miriya rabû û xwe gelek ava da eyankirinê. Nivîsara pîroz dibêje nêzîkî 500 kesî ew saxtî dîtin. Paşê mirina wî ye ser xaç. Gelê xwişk û bira, heger îro em bawer dikin wekî kurê Xwedê bona gunê me mir, lê bawer nakin wekî em ê ji nava miriya rabin, çawa ew ji nava miriya rabû, weksane baweriya te ne temam e. Weksane baweriya te negihîştiye. Pawlosê şandî dibêje, Ez derheqa miriya de dixwazim we re bêjim wekî hûn mînanî bendê vê dinê bêguman nîbin. Nama Têsalonîkiya serê çara de nivîsar e. Kerema xwe ji dest wext hûn dikarin bixwînin. Divê wekî hûn mînanî bendê vê dinê bêguman nîbin. Gava kurê Xwedê bê, dibe miriyê ji tirba de wê sax bin, wê rabin. Lê em e ku sax in, em ê bêne guhastinê û tevî Xwedan. rasthatinê çêbe. Gelê xwişk û bira, Xudan Îsa dibêje ez im qiyametî û jiyan. Ez çima dixwazim piştî Xwedê derheqa vê yekê de em kûr bifikirin ser van yeka? Çimkî îro gelek hene xwe de dişewitin û qey tê bêjî tine guman wekî ew rasthatinê çêbe, wekî ew yekê bive eseyî. Nivîsara pîroz me re dibêje gelê xwişk û bira. Mizgîniya Meta de serê 28 de nivîsare gava Xudan Îsa xweç kirin gelek tirbê bihurtî qelişîn, vebûn û gelek pîrozê Xwedê qiyametî standin û wana xwe bajarê pîroz de gelek ava da kifşê. Dîn bînin bîra xwe nivîsara pîroz me re çi dibêje derheqa Elyas pêxemberê Xwedê gava ew definkirî bû bibaxşînin padşatiya çara ye çiqas zanim padşatiya çara de nivîsare gava miletê Moabê hicimî ser Îsraêliya kir û wana mirîk dibirin wekî defin kirana Û isa bû wekî gava dîna Xwedanê wekî dijmin hicûmê ser wan dike, wana ew mirî kire tirbê, avîte tirbê, wê tirbê de jî hestiyê pêxemberê Xwedê Elyas bûn. Ew mirî hestû ket û rabû ser xwe. Heger bende hestiyê pêxemberê Xwedê ket, saxbûn stand, îdî ku ma wekî Xwedê xeberê bêje bende sax nebe. Ji me tu kes îro înkar nake wê yekê wekî meriv ji axê ye. Lê çima gelek îro înkar dikin wekî ew Xwedê ku meriv ji axê çêkiriye, careke din ê dikare wan hestiya re wê axê re bêje Çêbe filan kes rabe ser xwe ew ax careke dinê dikare çêbe bende dikare bive xweyê bedena nû. Bibaxşînin ji dest wext ez wan ciya naxûnim nivîsara pîroz de nivîsare eyantiyê de wê bê roj gava Xwedê hêsrê çavê zarokê xwe wê temiz ke. Kî derê wê tinebe şîn û girî. Em zanin wê bê ew roj. Bi van xeberê pîroz gelê xwişk û bira em dilbîniyê didine ber xwe û isa jî ber wan xwişk û birêd xwe yê ku îro xwe yê keser û kederê ne. Em merivne bêguman nînin. Îsa got ez dijîm hûn ê jî bijîn. Ez dixwazim serhatêkî bînim ziman û bi vê yekê em temam kin xeverdanê Bira navê Xudan her tiştî de bimbarek û pîroz be. Merivekî bi hesabê dinyayê zane, nav û deng, Îshaq Newton, ew merivekî xwedêxof, bawermend, carekê derheqa miriya de pirs dane wî. Çimkî ewî jî danasîn dikir, ewî jî digot wekî wê bên roj wekî miriyê rabin. Gotine wî, Miriyê çawa rabin, wekî bedena wan axê de pizinye, wê çawa careke dinê bibe xweyê bedana nû? Ewî çenge hesnê hûr hilda, hûrkirî, kire nava xweliyê û tevî xweliyê lev xist. Û gote wan merivê ku ew pirs dane wî. Got hûn dikarin ji nava vê xweliyê wan hesnê hûrhûrkirî ji barekin ji xweliyê. Gişka metal çavê hev nehêrî û cava wî neda. Ewî wan ra got, De niha dîna xwe bidinê te. Ewî magnî silda ser xweliyê ra bira anî û ew hûrkê hesin xwe magnîsê va girtin. Ewî got dîna xwe bidine vî hesinê ku kîjanî de tine ruhe û bîn. Heger evê hesinê bê ruhe û bê bîn haqa tişt kir, gelo ew Xwedê ku qewat û zor e nikare careke dinê însanê ku vegeraye bûye ax ji axê bedaneke nû bide wî. Gişka metalbûyî çavê hev nêrî. Gelê xwişk û bira, nivîsara pîroz me re dibêje wekî merivê Xwedê bêguman nînin û çawa me anî ziman, xwezilî ne ew yê ku bi bawerî ser Xwedê çavê xwe dane hev, çimkî ew ji kirê xwe rehet bûne. Îro hinek dika me bêjin çi xwezilî mirinê da. Lê nivîsara pîroz me re dibêje, Silêman pêxemberê Xwedê dibêje, Divê roja mirinê roja bûyînê çêtir e. Çimkî merivê Xwedê, ez dîsa diwaklînim, merivê Xwedê namire, merivê Xwedê evî qalibê tengezer dihêle, xwe dişqitîne û wargihastî cem Xwedan Xwedê dibe. Gelê xwişk û bira, nivîsara pîroz me re dibêje wekî em ê mînanê Îsa bin. Em zanin wekî paşî mirinê ew xweyê çi bedenê bû. Xweyê bedena nûr, xweyê bedena pîroz û ew kî derê dixwast wê derê hazir bû. Bira Xwedê îro qewatê bide me her kesî gelê xwişk û bira. Em bawer bikin, em bawer bikin wekî em ew meriv in ser kîjana hukmê mirinê tune. Xudan Îsa got, Ez im jiyan û ez im rabûn. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Em îro xweyê gumaneke mezin in. Wê bê roj, bixwazî yan nexwazî, însano. Xebera Xwedê me re dibêje, wekî padşatiya Xwedê mînanî merivekî ye, yê ku çawa masîgir tora xwe davêje avê, cure cure masiya derdixe, paşê rûdinî hev başqe dike dijbêre, yê bêkêr digire wê de davêje, yê kêrhatê jî top dike dive. Issa jî milyaketê Xwedê roja xilaziyê wê xwer bin, heq û neheqa hevdu jibare kin. Ka îro pirsê bide xwe, hevalê hêja, tu îro xweyê wê gumanê? Xudan Îsa got, Xazil li wan yê ku wê qiyametê bistînin. Qiyametiya ewilin, rabûna miriya. Xazil li wan yê ku qiyametiyê bistînin, çimkî mirin hukmê mirina du da ser wan tune. Mirin ew e gava Xwedê bêje însên dûrê min here, herem û nepak û ciyê te agirê dojê ye, qîr û qetran e. Ew e mirin. Mirin ew tişt e wexta bende ji Xwedê dûr e. Îro xebera Xwedê me re dibêje wekî gelek meriv hene rûbarê dinyayê digerin lê ew mirî ne. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje ew însanê ku Xwedan Îsa texsîr dike, înkar dike mizgîniya Xwedê qebûl nake û xêncî wê yekê giliyê xirab dibêje derheqa Xudan Îsa de û ew merivê ku pey Xudan diçin, wan benda re hela yê qenc e wekî ew nehatana rûbarê dinyayê. Çimkî Xudan Îsa ev gotin Îsa jî got hindava Cihûda de yê ku nemamtiya wî kir. Ewî got Cihûda re hela yê qenc bû ew nehata dinyayê. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevane têja. Xwedê îro bawerîke ha daye me. Bira Xwedê qewatê bide me, em surê Padşatiya Xwedê fehm bikin. Îro bi saya navê Îsa Mesîh me baxşandina guna standiye. Bi saya navê Îsa Mesîh Xwedê em kirine xweywar û xweyparêd xwe. Bi saya navê Îsa Mesîh Îro em xweyê wê baweriyê wê gumanê ne. Heger îro ji me yek jî wergihastî be, em zanin wekî em ê tevî Xudan bin û roja xilaziyê Xudanê her bawermendekî re bide qiyametiyê. Bira navê wî pîroz be. Bira Xudan qewatê bide me wekî em mînanê bendê vê dinê bêguman nîbin. Gumana me Xudan Xwedê me ye. Şikir navê Xudan re Bira navê wî bimbarek û pîroz her tim û her gav bimbarek be em ji Xwedê xwe razî ne. Mala Xwedê ava şikir Xwedê re. Amîn. Em diha bikin gelê xwişk û bira. Ya Xudan Xwedê qenc, bira navê te yê rûmet, navê te yê bimbarek û pîroz Bavê ezmana. Bimbarek û pîroz be bi navê Xudan Îsa Mesîh. Şikir te re. Bûna hezkiriyê te, berxê te, Xwedan Îsa, yê ku emrê xwe ber emrê me gunekara ve da. Razî me ji te ji Xudan Xwedê xwe bona vê mecalê, wekî tevî xofkêşê te, tevî hezkiriyê te, ez dikarim ber te tabim Xwedayê min. Ez axa bin piya te me, Hêjayî navê te nînim ne jî padşatiya te. Her tenê bi rehm û kerema xwe, bi saya navê Îsa Mesîh, tu min gunekarî û her merivekî dikarî hêjayî padşatiya xwe kî. Xweyê min, şikir te re, wekî bi keremê, ne bi kira, bi keremê em xilas bûne. Şikir te re bona vê mecalê, wekî em mizgîniya te ye pîroz dikarin bixwînin û rastiya te tê salaxkirinê her çal qulbê dinyayê. Bira ev mizgîniya xêr û qenciyê têkeve guhê miletê me jî Xwedê min. Ez hîvî te dikim, yar û neyara, dost û cînara, heval û hogira, meriv û pizmama, hemiya bîne ser sûretê qenciyê, ber xwe take Xwedanê min, bira baweriya xwe te bînin û xilas bin. Hîvî te dikim, dilê me her kesî de Pêş de bîne baweriya ku bi rastiya te hatiye qedîmkirinê, baweriya ji Xwedê. Bira Xwedayê me ji me her yek xweyê wê baweriyê be. Gava em zanibin, heger em teqê xwe ji vê dinyayê bibirin, herin, wergihastî bin, em zanin wekî heye roja rabûna miriya. Îsa Mesîh tu ji nava miriya rabûy û her merivekî ku baweriya xwe te bîne, Tê isa jî saxbûnê bidê wî yê ku baweriya xwe te tîne. Şikir navê te yê zor û zêndî re. Bira nava vê civînê de tu bê rûmetkirin, çimku tenê tu hêjayî. Xwedê min, Xwedê min, dilê me yê gunekar jî xwe re razî ke. Ez reca ji te dikim, bide me her kesî siqtê rast, îsafa heq û helal. Wekî xweyê min, em bê qusûr bê leke, rûvekirî, ber rûyê te bisenin û dîndara te şa bin. Bira nava her tiştî de, her tim û her gav, tu bê rûmetkirinê ku hêjayî, pîroz î, pîroz î, pîroz î, Xudan Xwedê zor û zêndî, Bav û ku Ruhê Pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be, çawa li ezmana isa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser cerbandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Aleluya. Amîn.